جبو شرمزارکرنا دادگهکرنا مامۆستا زهرا محەممەدی دەسەڵاتە ئیرانê di kiryarên dij mirovî de ji işkence, darvekirin, girtin û kuştinê berdewam e. Di her demê de çalakvanên mafên mirovan rewşenbîr û siyasetmedaran binçav dike, işkence dike û bidar ve dike. Ev reftarê hovane û kirêt bûye taybetmendiya desîlata paşverû ya Îranê. Ango siyaseta faşîzmê li beramberî mafê gelê Kurd. Careke din dewleta Îranê yek ji hezkiriyên çand û zimanê Kurdî dike armanc. Mamosteya zimanê Kurdî Zehra Mehemedî di roja 23 meha pêncan 2019 hat binçavkirin û niha bi tewana fêrkirina zimanê Kurdî 10 sal siza lê hat birîn. Eger destûra dewleteke dagirker sizaya kuştin û binçavkirinê derbarê mamosteyên zimanê Kurdî de wisa be, ev tê wateya qirkirina çand û zimanê Kurdî û înkarkirina mafê sereke ya jiyanê û dê gelê Kurd tu carî serî neçimîne û her li ber xwe bide. Ev ne cara yekem e ku rejîma faşîst a Îranê êrişî mamosteyan dike. Mamosteyê şehîd Ferzad Kemanger û hin şehîdên din bibûn qurbana siyaseta înkara mafên gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê. Em weke mamoste û xwendekarên Fakûlteya Ziman û Zanistên Civakî li Zanîngeha Rojava vê kiryarê bi tundî şermezar dikin û bang li saziyên hiqûqî yên navnetewî û mafên mirovan dikin ku hewldanên bikaranîna fişarê li ser rejîma Îranê bikin. Ji bo serbestberdana mamoste Zehra û hevalên wê. Di heman demê de em bang li gelê xwe dikin ku xwedî li berxwedana mamoste Zehra Mehemedî derkevin û têkoşînê bilind bikin. Bijî berxwedana mamoste Zehra Mehemedî bimre faşîzma Îranê, bijî têkoşîna zimanê Kurdî.